Dagîrkerane bersingê dijminane. Dijî dagîrkerane bersingê dijminane. Hey hey zor û şoreşgêre. Hey hey yetêt wekî şêre. Yê dixwazî serbestiyê naxwazî bindestiyê gaziya xelkê hejare zor û şwara semyane. Yê dixwazî serbestiyê naxwazî bindestiyê gaziya xelkê hejare zor û şwara semyane. Hêmayê dadiyê yê dixwazî azadiyê hêmayê dadiyê. Qet tiştekî adil nîne ku her kes wek zarokan li min dinêre. Çi karê ku Diego dikare bike ez jî dikarim bikim. Ne wisa Figaro? Ho Bernard tu dikarî biçî bajê ji min re hinek tiştan bikirî? Lê ez daran dibirim. Kirîn karê zarokan e. Ez dibêjim ku dev ji birîna daran berde em nikarin zemanekî dirêj li hêviyê bimînin ku zarokekî wek te darên şewatan bibire. Ji bo çi tu naçî bajêr û hinek tiştan nastînî? Tê bibînî ez jî wek Diego dikarim daran bibirim. Lê binêre. Min ji te re gotibû ku dev jê berde. Rabe ser xwe Bernard. Ev edalet nîne. Her kes wek ku zaro me tev digere. Lê ez dibêjim ku ez ê nîşanê wan bidim. Bernard! Bernard! Merheba Bernard! Lolita? Tê werî bajêr? Erê ez diçim tiştan dikirim. Oh baş e, ez dikarim te bibim wir. Siwar be. Heke tu naçî bajêr tu yê biçî li ku? Ez ê herim mala Nîkîta. Oh ez nayêm tu yê biçî mala Nîkîtayê. Erê, şaşîtî çi ye? Oh tiştek tune ye. Hey Lolita, Lolita, ez im. Merheba, merheba. Roj baş Nikita, roj baş. Roj baş Lolita, Bernard. Merhaba Bernard. Merheba. Merheba Lolita, spas ji bo hatina te. Merheba Steve Blind. Ez spas dikim ji bo hatina te Lolita. Em dixwazin ku wê bi xwe re bibin. Lê nexweşiya wê ya rêwîtiyê heye. Bi rastî di cî de ye. Ez û wê bi hev re em ê demekî xweş derbas bikin. Ne wisa Nikita? Her gav jî em bi hev re xweş zeman derbas dikin. Lolita pir şirîn e. Lazim e ku em serekî li xaltiyeke min bidin ya ku êşa pişta wê heye. Nexweşiyeke pir girîng nîne lê divê em wê ziyaret bikin. Em ê teqê sibê berê varê vegerin Lolita. Tu yê dikarî heta sibê li Nikitayê miqate bî. Em ê li vir baş bin, ji bo me xem nexwin. Aniha gava ku em li derve ne, tu bibe qîzeke baş. Lolita çi ji te re got bi gotina wê bike û gava ku wê xwest here rakeve. Temam. Bi xatirê we. Riya we vekirî be dayê, babo, em sibê hev bibînin, oxir be. Hey, pir baş, hadê, em niha biçin hundir. Ez zaf lîstik dizanim ku em bi hev re di dema lîstikê de bileyzin. Helbet em ê bileyzin. Û Bernard te bi me re bimîne, ne wisa Bernard? Oh na, xemgîn im, ez nikarim. Divê ku ez em bajêr danûstendin bikim. Lê ji bo teklîfa te spas. Ana xatirê we, xatirê we. Hadî Figaro. Bernard di lêzekê rastîn de ye. Dibe ku tiştekî pir girîng e ku ew mecbûr e bike. Oh, oh, ew Bernard e. Hadê Nikita, em herin hundir. Erê, niha lê binêrim. Gerek ku ez goşt, hêk, kartol û divê ku hinek jî îsot peyda bikim, hi? Li wir çi diqewime? Ev çi ye? Ji bo çi li van merivan digerin? Ev ya te eleqedar nake zaroko. Tiştekî ku tu çorsî bike tune ye, tenê min pirs kir. Baş e, baş e. Li wan digerin ji ber ku tê zanîn ku wek diziyek li vê derê kirine. Oh, 5000 dolar! Miqdareke pir zêde ye. Heke ez bikarim wan bigirim ez ê dewlemend bim. Û tê van sê zilaman bi yek destê xwe bigirî erê? Ez ê jî bawer bikim. Ku em nikaribin wan bigirin tu çawa dikarî bifikirî ku di şensê bêjin topekî wek te hebe? Ez bejim potek nînim. Ez dixwazim wan merivan bigirim lewre ez ji te biaqiltir im û bi min jî nekene. Haşta! Hadî Figaro! Tu vegere vê derê! Were vê derê! Tu zarokekî nehewiyayî vegere! Hey, bila yek vî zarokê bisekinîne! Tu nikarî ji min xelas bî zaroko. Û heke tu bikevî nav destê min, Baş e. cezayekî Dixwazî ku xweş her kes bigirî. bizanibe ka ez di dû çi me bê mêjî. Ez destûr nadim. Dengê xwe bibire. Kêfa min ji vî karî re nehat patron. Vê sibehê re mildanka min ne baş e û ev qaxaza jî ji min re dibêje ku divê ez li ber Wê nebirim. şev be. Pilates heya sibehê li mala xwe nîne û tenê qîzeke piçûk li wê li malê maye. Ji vê çêtir rastlêhatin bi destê me nakeve û em ê wê bêşilînin. Ji ber vê em ê îşev bikin. Patron rast dibêje Hazey, divê ku em îşev vê diziyê bikin. Min ji te re gotibû ku vî dewê xwe yê mezin bigire. Bi rastiyê şelandina cihekî wisa hêsan nebe ku qîzik û parastvana wê li Na, malê qîzik bin. tenê zarokek ye. Parastvan jî nikare tiştek bike. Ew jî qîzek e ku navê wê Lolita ye, meraq nekin. Kesên din jî hene? Li maleke din xizmetkarên razayî. Te ev qas kar kirine patron, ez fêm nakim te çawa ev kar kirine? Baş e, hadê, bilezînin, amade bin. Belê. Ew merivên li ser posterê ne, ez baz dim biçim û ji Diego re bêjim dê baş be, zû! Hey! Deqeyekî bisekine, heke ez bi serê xwe bikarim van dizan bigirim ez ê bibim qehremanekî rastîn. Hey! Çi fikreke niwazê ye ku ez bikarim bi tena serê xwe van her sê merivan bigirim. Çi bû patron? Min zen kir ku yek me dişopîne, lê tu kes li vir tune ye. Bi te satiye patron. Dibe ku erê an na. Divê em pir baldar bin û ji bîr nekin ku ji bo girtina her yek ji me xelat hatiye danîn. Ev girtî ye. Te rast digot patron, ev zarok her wekî ku li dû me ye. Hey, tu ji bo çi li dû me yî? Zaroko, gava ku min pirsek kir, ez li benda bêrsivê me, te fêm kir? Ji dil ez li dû we nebûm, ez nebûm. Ez li ser rêya xwe bûm ku herim tiştan bikirim, lê ez winda bûme. Tu weke zarokekî pirxêvik dixweyî. Ez ê te parî parî bikim. Bêmêjî nebe. Heke ku tu wê kêrê bi kar bînî dê hindik pere biçe ser hesabê te yê bankayê. Me ji bo îşev çi plan çêkiribû? Divê ku em bala xwe li ser wê nedin alî. Ji bo wê wisa dixuye ku divê em wek qezayekî piçûk bûyerekî li dar bixin. Heke hûn destê xwe bidin min ez ê hewar bikim. Ew ê niha fêm bike ka teqîbkirina me tê çi maneyê patron. Li wir çi dibe? Serê yekê di belayê de ye. Hey patron, tu bisekinî baş bi yek tê vir. Baş e, em ji vir herin. Li benda min bin. Oh, rastî mirin nêzîk bû. Hey, gelek spas Figaro. Hmm, divê ku ez herim mala Nîkîtayê û ji bo dizan hişyarî bidim wan. Tu diçî derekî? Ez diçim mala Nîkîtayê. O, bi rastî, ji bo çi tu vî şûrî dibî? Teqez ne hewce ku tu vî bibî. Ji kerema xwe re min tenê bihêle, ew ne karê te ye. Tu dixwazî ku ez alîkariya te bikim? Na, ez bi tena serê xwe dikarim bikim. Ez êdî ne zarok im, tu dizanî. A niha ji odeya min derkeve. Here, derkeve! Hey, Bernard! Hmm. Carekî din im merheba Bernard. Ez te dibînim dilxweş dibim. Min biryar da ez ê li vir bimînim. Fêm dikim. Çi qewimî ku te ewqas zû biryara xwe guherand? Erê, tenê min nikarî hemû şevê we her duyan di malê de bê parastin tenê bihêlim, ne wisa ye? Ew kî ye Lolîta? Li ber derî kî heye? Oh, merheba Nîkîta. Dîsa ez im. Ez ji bo alîkariya we hatim. Tamam, tu pir ku barî Bernard. Lê bi rastî ez nafikirim ku hewceyiya me bi alîkariya te heye. Tu fêm nakî. Hinek diz hatine vir. Dê ew bikeve mala we. Oh, ez fêm dikim. Demê me bişelînin wisa. Ez ditirsim. Meraq neke Nîkîta, Bernard wisa dibêje ji bo ku dixwaze li vir bimîne. Ev ne rast e. Min wisa got ji ber ku ez dizanim ku diz vê malê raçav dikin. Tamam Bernard, tamam. Tu divê ku Bernard li vir bimîne Nîkîta? Da erê, ji kerema xwe re bihêle bila Bernard îşev li ba me bimîne. Tamam Bernard, tu dikarî li vir bimînî û me biparêzî. Te hin ji kartola spî nekiriye Diego? Divê ku ez wan bipêjim, ji bo wê hewceya min bi wan heye. Gelo Bernard bi ku ve çû ev karê wî ye? Ew! Heke em li benda Bernard bimînin di hefteyekê de baş e em şîvê bixwin. Erê, ew tîpik Bernard e. Were. Oh, Lolîda, kerem bike were. Ez ê tiştekî ji Maria re bêjim. Oh. Hmm, dom bike. Ez hêvî dikim ku serê Bernard dîsa ji belayê de nîne. Serî wî ne di belayê de ye. Ez ê îşev li mala Plantes bimînim. Bernard îro zû hat, ji xwe xwest ku dikare bi me re bimîne. Ez fikirîm hûn bizanibin. Na, ev kur cik cik cik. Dibe ku ew bimîne? Hege ji bo we ne problem be, wê demê ez zen dikim ku dikare. Ez ê bêm û wî paş ve bînim heke ew ji bo we giranî çêdike. Heke tu vê bikî ez texmîn nakim ku Bernard te bibexşîne. Min heta vê demê Bernard ewqas bextiyar qet nedîtiye. Ji bo çi bextiyar e? Guh bide min, ez ji te re dibêjim. Oh, ez fêm dikim. Ji bo ku bimîne hinek jî çîrok ji ber xwe ve çêkirin. Diz lê dixebite ku bikeve mala me. Te got diz? Kerema xwe re min tenê bihêle, ev ne karê te ye. Nikîta jî pir bextiyar e. Ez bawer im ku ew jî pir dixwaze Bernard nêzîkî wê bimîne. Diz. Dibe ku Bernard rastiyê dibêje? Hazir be, ha, ha, ha ji te re, û vê jî, hadê! Ez ê bi dizan re şer bikim, ha, ez dikarim bi her sêkan re jî serî derkevim, ha! Oh na, ez bawer im ez ê nikaribim bi vê dizan bigirim. Oh. Bernard, min hinek xwarin û vexwarin anî. Ha? Ez ê nehêlim ku diz bikevine mala hevala min. Ji bo çi tu navberekî nadî û hinek tişt naxwî Bernard? Hey Nikita! Min ji bo te hinek pasta anîn, tu hinek dixwazî? Ah, ev ê pir baş be. Tahma wê jî pir xweş e, nuwaze ye. Tu wisa dibêjî ku barî dikî Bernard, spas. Bixwe Figaro. Erê ji dil tu pasteyê nuwaze çêdikî Nikita. Ew Bernard rast dibêjî, tu yeka din çi naxwazî? Oh, min dixwest, lê bi rastî ez yeka din jî nikarim bixwim, ez pir têr bûm. Ez dixwazim bêjim Bernard ku ez pir memnûn bûme ji bo ku tu qerar da tu îşev bi me re bimînî. Heke ez rastî ji te re bêjim ji bo Lolîta min hinek xem dikir û ez îşev tenê bûm. Temam, meraq neke. Heke diz bikevin hundir tu yê me biparêzî ne wisa ye? Him, helbet ez ê te biparêzim. Spas dikim, ev ji bo min pir girîng e. Nikîta, tu dikarî bêyî û alîkariya min bikî em şîva êvarê amade bikin? Bi şûr an bê şûr ez ê we biparêzim. Bernard, tu çi dikî? Ev şanseke baş e wê alîkariya we bike. Tenê bi min ewle bin, baş e. Baş e, wisa dixuye ku her kes radizê. Em anha bikin patron. Erê, wek karekî pir hêsan e. Ez ji we her duyan re rê didim ku hûn bi serê xwe bikin. Çi? Em her du tenê vî karî bikin. Binêrin, di dawî de divê ku hûn her du bêmêjî karekî tenê bi serê bikin. Ev karekî hêsan e û wê ew bi xwe bawerî ya ji we kêm e, bide we. Rast e. Ev e ew tên. Em herin Figaro. Binêre ez qet bawer nakim ku me berê li van deran karekê kiriye. Min got tiştekî em jê bitirsin tune ye. Hey, deqekê bisekine li hêviya min be. Ev cihê mîrat kortikekî wiha kolane ku min lingê xwe şikand. Ev çi ye? Ez êvî dikim ku ronahî heye. Ji bo serşiştinê sipas. Yekê li min bê. Hadê. Bisekine dêwê me bibihîzin. Dêw hemû şer bin. Em bizivirin deriyê piştî yê xanî. Ez ê vê kontrol bikim. Ev temam e haze, ev ne germ e. Wisa dixuyê ku ev meydan ji me re maye. Weke xeyaletekê li vir heye. Divê em xem nekin, em li vir di ewleyê de ne. Erê ev ne qezayeke, kesekî ev li dar xistine. Hey, ez li vir li jorê me, hûn min wek zaro dibînin, erê? Ev ew zarok e, em herin û îşê wî biqedînin. Rast e, hadê, hadê. Were vir. Bê bavan hûn ê bibînin ez ê nîşanê xwe bidim. Werin nerevin, werin vê derê ha ya. Ew bê min ji çi li wir dileyîzin. Bi van zeroyan re eleqedar bûn çiqas dirêj ajot. Ez ê bi xwe herim. Oh, Lolita, gelo ev deng çi ye? Ew Bernard e, li jêrê her tiştî nav hev dixe. Ew rehet nasekine îş. Ev çi ye? Ez bawer im ku tu têra xwe dûr disekinî, ne wisa ye? Ma tu kî? Ez ew zilam im ku ez ê nehêlim ku tu bikevî vê malê û ev e îmzaya min. Baş e, zor e, em li îcaba wê binêrin. Ji we re ewqas bes e, hûn dixwazin bêdeng herin. Şansê we yê dawî ye. Tamam, em diçin. Ji kerema xwe êdî bes e li me nede. Li vir çi dibe Bernard, hı? Bernard tu yî? Nikita, Lolita hay ji xwe bin. Zarokê berdin û bêlin bila here. Heke ku tu vê paş ve dixwazî hemû pereyê di vê malê de bide me. Ji bo vê lez bike. Nikita! Baş e, biqedîne. Ez dixwazim demildest tu ji vir herî. Divê ku tu min bikujî. Zaroko, hadê de lez bike. Em hemû pere û mucewherên di vê malê de dixwazin. Em a niha dixwazin te fêm kir? An dê zarok bimire. Bernard, em ê baş bin. Dê ev bi kêrî navê min be. Ez ê wek nimûne ji ber ku min zor û mexlûb kiriye meşhûr bibim. Tu amade yî? Ez ê serî bi zoro re derxim. Ez ê paş ve vegerim. Ez ê şûrê te derxim. Tenê pere bide me zarokan. An belkê pêşî tu kuştinê çêtir dibînî weye? Wê rehet bêle, ew tenê zarok e. Wa, belkê tu dixwazî bikevî şûna wî ev rast e? Ev zarok têra xwe ji me re serêşî çêkir. Dê ev nekeve serê patron. Tiştek nabe lê ne hêsan e. Wek ku tiştek dişewite, bêhn tê. A, ow, ow, ow! Ew çi ye? Wî bişopîne a niha. Ya! Oh, te wisa kir zaroko. Niha bigihe min jî. Bernard! Temam, em ê a niha baş bin Nikita. Oh Bernard, tu pir niwazî yî. Oh, xweş bû, tiştek nîne. Tu pir cesûr î. Ew qas di dawiyê de em di ewleyiyê de ne. Ew kî ye? Dibe ku yek ji wan be. Ez ditirsim. Merheba ji we re. Ez hatim ku serekî li we bidim û bizanim ka Bernard ji we re serêşê çi kiriye. Oh, ew tu ye Diego? Oh, ne ku Bernard ji me re şereşî çêkiriye û bi serî bi diza re derxistiye. Aa, aferin Bernardê mezin. Bernard îspat kir ku ew zilamekî bihêz û bêhempa ye. Merivekî wisa ye ku dikare ji bo jinekî bibe hevalmêrekî baş. Hevalmêr, a, ji dil. Bernard êdî ne zaro e, bi rastî ew mezin bûye. Diego, were hewara min, bila yek bê hewara min. Çêlekeke din yeka mîrat bidin min. Diego, alîkariya min bike. Min ji vê çêleka hov xilas bike. Oh, Diego! Em dîsa bifikirin. We dît, dibe ku Bernard hê jî zaroktiya xwe de ye.